مەسەلا سامەریە دڵپاک ئیجار شەریعەتزانێک رابوو ji bo ku Îsa biceribînê got mamoste ma ez çi bikim da ku ez bibim werîsê jiyana her heyê. Îsa lê vegerand û got ma di şerîetê de çi nivîsiye? Tu çawa dixwînî? Wî lê vegerand û got bi hemû dilê xwe, bi hemû canê xwe, bi hemû hêza xwe û bi hemû hişê xwe ji Xudan Xudayê xwe hez bike wek ku tu ji xwe hez dikî ji cîranê xwe jî hez bike. Îsa lê vegerand û got te rast got de îcar wisa bike tê bijî. Lê wî xwast xwe rûspî derxê û ji Îsa re got ma cîranê min kî ye? Îsa lê vegerand û got zilamek ji Orşelîmê daket xwarê û çû bajarê êrîhayê. Ew ket nav destên rêbiran. Rêbiran ew tazî kir lê xistin û hema bêje nîvkuştî dev jê berdan û çûn. Îcar bi rasthatinî kahînek di wê riyê de dadiket. Gava wî ew dît wî xwe jê dûr kir û di aliyê dîn re bihûrî û çû. Bi wî awayî yekî lê wî jî hat wê derê. Wî jî ew dît û di aliyê dîn re bihûrî û çû. De îcar yekî samerî jî rêwîtî dikir û hat bawî. Gava wî ew dît dilê wî pêşewitî. Ew çû bawî, wî zeyt û şerab bi birînên wî de dakirin û ew girê dan. Wî ew li ser dewara xwe kir û bir mêvanxaneyekê û lê bû xwedî. Dotiran rojê du zîvder xistin dan xwediyê mêvanxaneyê û jê re got li vî mirovî xwedî derkeve her tiştê ku tu bêtir lê sef bike gava ez vegerim ez ê bidim te. Îcar li gor dîtina te kîjan ji wan hersiyan bû cîranê wî yê ku ketibû destê rêbiran. Şerîetzan got ew ê ku dilê wî pêşewitî. Îsa got te îcar tu jî here û wisa bike. Pirtûka pîroz, Encîl. Sirav û rêz xweş bû birayên hêja.